Silav bînerên hêja bînerên kanalê Badînan, pê xweşhalîn em û hîn geştine pêk bo pêşkêşkirina xelekeka nê ji bernameyê Ked û Werziş. Keda me vê carê jî li ser karê polişkirin û boyaxkirina tirimbêla ye. Mêvanê me yên vê carê jî Hecî Elî Xudanê Kedê ye an yê karî ye û her wisa Doktor Menhel mamostayê Kolîja Perwerdên Cesteyî û Zanistên Werzişî li gel me ye. Hecî tu gelek bi xêr hatî ser çava û Hecî em dest pê kein tu çawa têya ser karî ji demjimêr çendî spêdê heta çendî spêd êvarî. Belê zor sipas bo hatina we û vî bernamê gelek bi mifa û bi xêr hatina we dikem û bernamê we yê ked û werziş. Gelek Gelek xêr hatin bo cihê karê min zor sipasiya we dikem. Bira em jî wekî her kesekî spêdê em radibîn û em bê tê jî naderkevîn çunku em têne ser karî û em pêdiviyên dêne Em ewil têşteka baş bixwîn û em tên dest tavêjîne karê xwe heta nîvro. Nîvro saet êkê em rawestînîn, em dest bi xwarina nîvro dikeyn û piştî nîvro bêhnvedaneka nîv saetekî an 40 deqîqa careka dî em dest tavêjîne karê xwe heta ku Nêzîkî mexreb, berî mexreb em şûlê dikeyn û em karê xwe dikeyn. Karê me jî boyaxkirin û polîşkirina trimbêla ye. Çend dem ji vir hîn kar dikin? Bine heşt saetek. Ser karî dimînîn. Îhtîmal e heşt saeta hinde ca nêzîkî neh saeta jî em dimînîn. Em yanî saet keynê ka şûlê xwe, mew'idê xwe yê rojane em vê dixilas keyn. Vêca bi heşt demjimêra, bi neh demjimêra îhtîmal e hinde ca pitir jî lê bê. Belê. Hefteyê de we çend bêhn vedan hene? Êk roj e, roja cum'e em navekeyn, em dimînîne li mal, em nahîne ser karî, em bêhna xwe vedideyn. Rojê înî. Hecî cil û bergên we yên boyaxkirinê cida ne yan? Cil û berg wek wextê em boyaxê dikeyn me qînaê diheyn, em qînaa bi kar tînîn. Tinde haleta de em kemama bi kar tînîn. Bes wextê em boyaxê dikeyn û kilêra dikeyn ev mewadê kêmyawî û yê dijwar Em qînaa bi kar tînîn da tesîr li me nebîtin. Ji bes qînaan cilê û bergê dîtir jî Ne, cil û berg, cil û berga, cil û berga ne, cil û bergên me yê eku dibêjin yê Asayî ne ama. yê asayî ne. Bes bara pitir em qînaê îstîmal keyn ji ber ewê diyê mewadê kêmyawî û da tesîrê gele neketin. Qînaa em bi kar tînîn û kemama. Berî nûke ji her qînaa û kemame yanî me gelek Gelek îhtîfazê em pê dikeyn wextê em şûr dikeyn qînaê em îstîmal dikeyn. Qîna gelekê muhîm e xasatan wextê bexê, sibxê û kilêra çunku ew mawadê wan a diqewîne. Belê. Hecî em bîne ser qunaxit boyaxkirinê û polişkirinê çawa ne tu şê bi me behs key. Belê. Tu zanî karê me teqrîben wekî qutabxanê ye. Belê. Karê ewil yanî merhela ewil seql e. Dê şîşne û seqla û piştî hingê vêca dê merhela duwê mecîne û seqla mecînê ye, piştî wê merhela texlîfê û paqijkirinê ye, piştî hingê merhela bexê ye ya esas û ma esasa. Bes esasê sebaxî tu vê telwînê bizanî. Heke telwînê hindê sebax bît, heke telwînê nezanî tu neşê bêjî sebax e. Renga. Renga, vê renga derbêxîtin. Belê. Merhele ne, yanî ewil seqle û piştî hingê mecîne û piştî hingê esas e û piştî hingê sibxe boyax e û piştî hingê polîş e û yanî teqrîben ez dişêm bê me te şeş heft merhele ne. Belê. Ez şeş heft merhele re heta ku sehare derdikevîtin. Timam bît defe wextê. Timam dibît. Ne mesela wekî şûlekê dîye hema êk merhele dê da safê jî heta xilas ke êk merhele. Ne. Ewil me amilê hey yê seqlê ye. Belê. Piştî hingê amil me yê hey îhtîmal e ew amilê seqlê nizanît mecînî lê de. Amilê mecînî yê cida ye. Belê. Amilê texlîfê û esasî yê cida ye. Amilê sibxê yê cida ye, amilê polîşî yê cida ye. Her êk karê xwe dizanîtin. Her êk dizanît ka kîş merhele ya wî ye. Belê. Hecî eva çend sal e tu vî karî dikeyî? Eva sala 84ê were ez li vê pêşesaziyê û li vê şûlî û min şûlê xwe yê kirî û min gelek hez ji vî şûliyê kirî û ez ê bi vî şûlî pêş ketîm jî. Min gelek faydeyê ji vî şûlî kirî û vê gavkê jî heft heşt reîs aîleyê li dev min şûl dikin û yê dijîn gele baş jî û elhemdulillah û çi qusîrî jî nînin û me necaheta îne di şûlê xwe da. Belê. A, gelek necahet me ji vî şûlî pê ve min nekiriye, ji 84ê were min çi şûlê dî nekirîne ji vî şûlî pê vetir. Heta vê gavkê û ez ê berdewam bim jî û heta di mayika emrê xwe jî di her vî şûlî kem ez hecê dikem. Xwedê seheta te xweş ke înşallah. Doktor tu bi xêr hatî ser çava. Doktor me gelek pisyar ji Hecî kirin ser karê wî. Demjimêr çend tê te ser karê û demjimêr çend ji te ve û çi xwarin bixotin û behsê bêhnvedanê kir. Tu rojê xirê da nîv saetê bêhnvedana heye. Ev bêhnvedana ya kêmî ne bo kesekê pitir hej demjimêra kar bike. Spas bo qenatê Badinan bo ev firsayê daf me ku hem hinde ji ta bişta baxvîm me fayêt ku vê karî yan çi kar bî. Ser çawa? Xwedê ji te razî bît. Êkiş vê tiştê em dest pê kin gelek qonaxê tê yanî ewil tişt mesela xwarina, formê leşî, livîna leşî ev hemî girêdane pêk ve ku ez şêm şûlkem heşt saet. Heşt saet gelek e. Teqrîben silsê rojê ye. Berdewam e. Berdewam e. Wekî dî jî xwarin eger em behsî xwarinê bikeyn her kesekê xwarinekê bi xwe piştî xwarinê dît leşê wî hêza wî baş e bizanît xwarinê wî mifayet tê de heye wê tê xwarin. Bes gelek tişt kesê tên wextê dixwe piştê xwarinê bi mumkin deh deqa dibêjît vê bimvim. Ber çi ye? Ev e wextê tu gelekê dixwî Dê dest pê ket leşê te ensûlîn îfrazê dike di nav leşê te. Wextê ensûlîn îfrazê dike diyagrama leşê te dê dê bilind bît ya ensûlînê. Ekser em gelek dixwin mêjê me bêşte me ku em têr bûn piştî 20 deqe. Em vê 20 deqe em narawestên ji xwarinê her dixwin em vê 20 deqe. Berçê lazim însan xwarinê wî yanî dîv qederekê biçî. Eger te xwarineke xwar, piştî vê merhelê tu dît leşê te yê xav bî, te divê binvî, ev e te xwarinê te te zêde kir. Heger te dît leşê te pey te çi muşkile tê dîna, te qederekê xwarinê xwar ew ê dirist. Xwarin ev tiştekê gelek e. Ya duwê, tenewu'ê nav xwarinê ew jî giring e. Yanî ew ê şûlket hemî fîtamînatê divêt, protînê divêt, heta şêt leşê wê bi quwet bît ku şêt şûlket. Wekî dî jî duhniyat xirabo bû amil an ew ê şûlket an mesela usta kî bît. Vê govkê weznê gelek ev ê tesîr ke ser feqaratê jî. Ku ez weznê min çendê gelek bît, dê tesîr ke ser feqaratê min, ser livîna leşê min, ser herekê nav şûlê xwe de. Hinde herekê têne nav leşê me de, nav şûlî tesîr ke ser çokî, ser piştê. Mumkin heker pisyarê hecî bikeyn, vê jiyanê mesela 40 sal maşallah ya şûl kirî, însan piştî das derbas bît ji 21 sal çi kir kir nav leşê me de xîn nagehîtê. Dê qet'e bît ev şiryan û ewrî de vî mantiqê bû kir kirêt nav mabeyna barbarêt piştêt me, mabeyna çokêt me, xînit gehişto we piştêngî nagehîtê. Çawa dî gehîtê wextê ez leşê xwe bilivînim bi şêwazekê dirist meselen werziş. Ev e livîna leşê wa jî ew jî wekî werziş e. Bes sistem tê de nîne. Livîna leşê wa nav şûlê yanî feqd e. Yanî yanî îstîfadê jê naket bes şêwazeke kêm. Bir hinde manteqe tê teşûrkirin hinde manteqê lev leşê wa nayê teşûrkirin. Bes ew werziş van dê çi te nav meselen wextê leşê xwe bilivînît tenasuq tê de heye, weqt tê de heye, hemî şûrke tiştekê dirist. Heta ez xwe parîzim me got me vim xalê xwe dîv qeder Mutenewî bît, leşê xwe wextê dilivînim nav şûlê de bi şêwazekê bayomîkanîkî yanî yanî hemî tişta tê de heye, balans tê de hebît. Heta ez şêm karê xwe fetra ka dirêjtir bimînim û emrekî dirêjtir. Belê mamosta pa xudan kedek wekî Hecî Elî Belê. çend bêhn vedanê biket û çend demjimêra bimvît baş e? Ew Yanî însan îlmî yên dibêjin deh saet dehê şevê heta çar spêdê eynen heke tu binvî eyne 24 saet tu divî. Ber hemî xelît nevleşê me hemî têne şûlkirin. Ew ê sistem navleşê me hinde xudeyê tên navleşê me şûlkin dê îstîfadê jê kin. Heker ez saet 12 dê nêvim hinde xelîye şûl nakin. Heker saet du dê nêvim pitir xelîye şûl nakin. Ber hingê vê gavkê nav komalatî ya belavê gelek nisaxit mesela salatan xwedê neket ew tiştê gelek in. Ber çê Em direngê nivîn. Ev ê yekî egerê wan e. Ya duwê jî gelek kesê tê meselen vê gavkê meselen dûnin nav zikê we gelek e. Berçê piştî saet dê şevê me xwe dekê heye nav zikê me ev e şûr ket. Bû ku însan zeîf bît. Xeliya three û xeliya six yanî three sê û şeş. Ev du he xeliya mesûl in ku bo zeîfkirinê. Bes ez wextê saet deh nalivim ev du xeliyê şûr nakin. Bînî dûnî nav leşê me dibî. Wekî hecî meselen saet dehê nivistin bû xew zor baş e heta saet çar ji bêdê eynen 24 saet nivît vî vî fetrê heker nivist. Wekî di jî hinde tiştê teyn me got bû xwarinê forma gelek e. Yanî wextê ez meselen pêlavekê sivik ku nerim ez bikeme ber xwe heta şêm ku çi dixet ser berbet piştê min nabît an ser çûkêt min ez gelek saeta tirawestim şûlkem ev hemî giring e nav şûla min de. Karê we gelekî metirsî ye ji ber ku boyaxkirin madeyên kîmyawî ne metirsî ne. Ew çawa xwe biparêzin ji va? Ewil tişt mesela me Hecî got mesela me qînaît heyên wextê em ew tiştê dikin ber eve tiştê hemî mad kîmyawî ne wextê istinşaqê dike hewa bikêşît helkêşît nav sîhê wî de eve tişt bes hem hinde tiştê tê mesela eger şîr gelekî vexwit eve gelekê baş e bo ew madê kîmyawî tirî bixwit ew jî gelek baş e bo hiweysalatê Sîhê ew jî gelekê di baş in. Heta bo çavê jî hinde hesasî di wa çêbê te ker meselen menzereyê biketê wextê şûl ket ber ne rojek û du wa bexdê îşbahê bî dî çi bîte nav leşê wî de ev madê kîmyawî tesîrê canibî gelekê teyîn. Heker daîmen meselen her şeş heyv têstekê biket bo xîn eve gelekê giring e. Yanî meselen wekî dî jî îlaca xwe diket bi tiştê serûştî. Yanî meselen bila derman bi kar neynî. Meselen çi tiştê serûştî zidî vê ew tiştê meselen ew kîmyawiyat ew tişte kar bînî zêde ket ew çêtir e. Hecî dibît vê gavê karê we bi sanayîtir lê hat bît ji berî deh sala. Vê gavê hîn kosera polêşê dikin û min karê we dîtin koseran gelek hatîn. Berî nihe kosere nebûn bi xirb destî bû. Cêwazî heye di navbera koserê û karê berî nihe de? Gelek, gelek, gelek. Şûlê me gelekê sanehî ketî. Xasatan polîşa vê gavkê koserê tatî. Berî nûke îhtîmale êkî an dua spêdê heta mexreb bi hereka desta û mila û zixtê û te'bê heta sarek polîş dikir. Vê gavkê îhtîmale amileke heta piştî nîvro dê sarekê bi koserê xirê polîş ket. Hereka me kêmtir a lê hatî. Yanî karê me yê bi saneyî ketî. Nisbet seqlê da ku sere me yê tey. Di gavkê ku sere me ya hey ya ya seqlê bi hewayê şûr diket. Wextekî xir bi desta bû, bi herekê bû, bi mila bû, bi zextê bû. Vê gavkê ne. Karê me bi sanehîtir yê ketî. Ekîd yanî piştî ev ecîze û pêşkeftina vê gavkê şûlê me jî yê bi sanehîtir ketî. Ekîd. Belê doktor. Karê wa li vînê di werzişî tê de bûn berî ne. Berî ne. Bes nike kêmtir ê lê hatî. Nike heta heker em sehkêna masûlkê li şêt wa ew ê dikevin. Belê. Heker em bibînin nav teswîra. Belê. Li şêt wa kelexê wa mastir bû, quwettir bû. Ji vê gavê. Ha ji vê gavkê. Ber nike Hecî got yanî koser e. Koser e. Eva alet e nîşan bide. Vê gavkê şîna meselen de destê xwe meselen mumkin sed cara te îna bir. Vê haletê meselen edala şûr kir biceps, triceps ya milî. Eve dê zexamet keftî dê jî. Yanî ev kare wextê welê kir alet çûye nav da taban cuhdê dê kêm bît. Wextê cuhd dê kêm bît taban leşê te dê ew jî mumkin quweta wî jî dê ne wekî berê dê bît. Bes meselen şêt meselen ew ê heta meselen leşê xwe parîzît meselen ku her quwet nav leşê wî da bît. Meselen şêt meselen deh deqe an pênc deqe hende temarînît ew ê kurt wextekî kurt heta leşê wî biparêzît û quwet tê de bimînît xwe leşê xwe bilivînît heta îstîfade jî biket û her leşê wî quwet bît ku sera kar bînît û meselen hinde aletê teyn gelekê teyn bû seyarê îstîfade jî bo leşê xwe jî biket. Efû doktor vê gavkê rast bêjî yanî ku sere ne û şûlê me yeksanehî ketî. Bes her hindek erd pêwîstî destî ne. Yanî em em hemî yanî sed sedê ku serê û saqîlê şûlê me nekiriye. Îhtîmale heftê heftê sedê ya kirî. Vê gavkê du seye mesela min di erdê hey pêdivî destî yanî her hereka me ya em her herekê dikeyn. Bes va şûlê me bi sonehîtirê lê hatî. Heke em her herekê dikeyn. Elefû Hecî mumkin Dîzaynê seyarê berî 20 sal ne wekî vê gavkê dîzaynê wan. Mane ew jî şûlekê piçek wastiyan pê divêt ne wekî berê be mesela mumkin êk parça bû. Vê gavkê hindek kesre tê de hene, eve seqil tê de heye, şûl pê de heye. Doktor xwe mewadî mewadê em vê gavkê îstîmal dikeyn û yê berî nû key jêk ferq e. Mewadê berî nû ke axlebet adî bûn. Vê gavkê Elakser sibxin kilêrin xir ev herarî ne. Sibxê to no yanî ew ê dî bûyn yê zehmet ketîn. Yanî em her şûlê xwe dikeyn bes şûlê me biçekê ji berî çend sala bi sonehîtirê lê hatî ku sere. Efû Hecî mumkin teknîkê hereka destî bilindtiriş Berê yanî. Belê ekîd Ber tu heta mihare pê divêt. Mihare îbda. Tiştekê can bînî. Efelen. Yanî wekî hereka hinde laibê tê meselen minzedê an tenis. Belê belê. Yanî teknîkekê can pê divêt heta bi şêwazekê can tepe derkevît an basketbol bît an volleyball bît eve def warziş. Bes bi hûngû jî hinde herekê tên ku lazim vê şêwazî ez bi rawestim û vê şêwazê ez destê xwe bilivînim heta vê tiştê bûm derkevît. Heke bi hereka kadî naderkevît mumkin. Doktor Şolê me bara pitir fen e û îbdaa e. Yanî vê gavkê îhtîmal e eke hindek şola berê rojekê min dikirin, vê gavkê îhtîmal e hinde sarê teyn ez du sê roja dimînime pê ve heta bînim. Heta bînim. Îhtîmal e ew şolê vê gavkê berî berî deh sala 15 20 sala min dikir vê gavkê ew şol naçêbît. Çunku bo sare hate gorîn. Hate gorîn. Zayîn hemî hate gorîn. Divêt em gel em gel gel vê gavkê em pirê ve biçîn. Çênavî ter şolê berî 20 sala ez bike. Doktor Efo Hecî behs kir gotî şolê me fen û îbdaa e. Fen û îbdaa di werzişê de heye. Fen û îbdaa tê de heye bes ew yanî bo fen û îbdaê wekî vê dîf hizra min. Dî hête giradin ji haletekê nefsî. Wextê çend însan mirtah dibît nav şolê xwe de dê îbdaa ket. Çend cêwî xweş e dê îbdaa ket. Kel û pelê twî dirist in dê îbdaa ket. Ev ev tişte vê tiştê girêda ye. Yanî îbdaê Seydayê vê gavkê Hecî nav şolê wî de heker min cêwî xweş kir, min kel û pelê baş bû îna, hizrê wî mirtah e, kehrebê wî hazir e, mawadê twî hazir in, tiştê twî hazir in, çi muşkîle nîne, mesahe gelek e, guhdarî yanî alem guhê xwe bide tê meselen amilê twî ev e, ne bes dê îbdaê, ser îbdaê dê jê ket. Yanî werzişvan jî îbdaê dikin. Taban, taban îbda tê de. Ew wextê teknîka we fûl bît, bî tê îbda. Hecî jî ev tişte heker bûyî hazir bût, dê seyarekî bû me çêket eynen eynen şerîkê. Şerîkê, belê. Hecî karê te gotî me karê destiyê hey. Belê. Kesekî wekî te ji 84 ve heta niha kar dike, te êk dest kar dikir yan her du desta kar dikir? Ne ne. Çima bît êkê destê rastê ye neşê destê çepê kar Belê belê. Ew ku terkîza me bara pitir destê rastê ye hemî şûla yanî her tiştekê bît bara pitir destê rastê ye bes hindek tişta hindek tişt dê bû te hên îhtîmale tu mihtacî destê çepê bî. Îhtîmale et hinde şûla da tu mihtacî hindê. Bes yê kêm e. Belê e e. Terkîz ya esasî destê rastê ye. Bes wekî dî ne ku ew hemû bes destê rastê yê çepê jî me yê kirî. Ma vê gavkê wextê tu şûlî kûserê bikey tu bi destekê rastê bi tenê neşî. Îlla bi kûserê bi her du desta bigirî an saqîlê an mecînî. Mecînî dê bi şefrey destê çepê girî bi destê rastê dê têk vedey. Êk temamkerê yê dî ye. Hema ev e yanî bes hindek cara em mihtacî hinde herekat bîn. Mesela gelek cara dê mihtacî herekekê bî dê keviye ser çûkê xwe. Meselen dosekeyê nizme dê keviye ser çûkê xwe dê şûlke. Hindeka hindek cara dê keviye ser her du çûkê dixwe heta tu şûlekî dikey. Hindek cara dê mihtac bî biçe ser mêzekê heta tu şûlê xwe dikey. Yanî şûlê me ne herek yê sabit e. Yanî herekeya hey ser çûkiye dê çî dê hey dê li dûr sarê sifrî yanî hereke em dikeyn. Û gelek cara jî berî nûke û heta vê gavkê jî sala 84 ê û heta vê gavkê jî gelek cara teşenicatên bo min çêbûyn. Yê destiyê çêbûyn, yê miliyê çêbûyn, yê piştiyê çêbûyn. Bû îhtîmal e gelek min ew hereke ew êdî ser nebûye. Ser êk hereke may û tu fetreka dirêj may şolî piştî tu rabûy teşenucê xwe te çêbû. Doktor vê gavkê jî ew berî 20 sala û vê gavkê ew şolê berî 20 sala min dikir û vê gavkê ez neşêm. Ekîd. Ez neşêm. Meselen ev vê gavkê vê gavkê eke berê bîra min têt gelek roja gelek roja min du sare heta sê sare am jî min ê sibih kirî. Vê gavkê ez neşêm ji êk sare zêdetir sibih ker. Çunku bo taqet taqeta min hate xwarê. Teşenicat bo min çêdibin. Yanî ev tişteyê hey. Mesela em bêjîn berî 20 sal televîna li şêxo dirist bû livînaka yanî leşî bû wekî warziş. Meselen bila nemûne bît heker te ser çûkê rastê tu may du saet te her meselen deh deqe te çûkê xwe bedil kirin an meselen te destê rastê te şûl kir piştîngî te destê çepê şûl kir ev dibêjin tewafuq adalî asabî bi nav yanî warzişvanî balans yanî tewafuq adalî asabî mumkin defte tetwîr bû leşê te her baş bû û meselen te serahet bêjim em hemî ev arîşe def me ye ku meselen heker min weznê xwe hifazek ser kirba û ev e dew meselen emrê min dirêjtir lê het bes bû axiftinê te seyda ku meselen destê çepê şûl ket an destê rastê şûl ket ev e tête girêdan ji zarokatiya em wextê li nav lankê da lankê ilmiyen bêjin xelet e berçê wextê leşê me tête girêdan li nav lankê de û em ji biçîkatî û ez bes destê rastê tîme derê an bes destê çepê tîme derê ev e ez bûme nîv însan. Mêjiyê me nîvo dî şûl ket. Nîvadî şûl nakin. Vê gavkê gelekê herekeyê tên, bêjnê tewafuq edalê esebî. Heker em ji kesekê ji xir kesa bêjnê bo me bike neşêt bike. Ber çi? Tewafuq edalê esebî nîne. Bes ev tewafuq edalê esebî heba heker heba ji bîçîkatî û dê hête tetwîrkirin meselen ji medreseyê de an li nav şûlê de daîmen ez bi xwe tetwîr kem li nav bi xwe ez temrînê bikem heta destê min bo herduka meselen em vê gavkê cihilê di vê gavkê ew şûl kin heker xwe tetwîr ket va herekê gelek herekê tên bo tewafuq edalê esebî. Her du destê wî dê şûl ken û her du leşê yanî her du destê bi quwet bin û leşê wî xir dê bi quwet bît. Nûke gelek kesê tên ew ê şûl ken mumkîn dê heker di qiyasê ken qutrê destê rastê newkê qutrê destê çepê. Ama doktor pirsyar pirsyara me Hecî Elî ew bû ku merem ew dê çawa balansê xite her du masûl kir destê xwe. Ev ji destpêkirinê ye yanî û mumkîn heta jî vê gavkê şêt. Vê gavkê şêt meselen tetwîr biket. Meselen vê destê şûl kem û vê destê şûl kem. Bes çi ye? Çi dibêjin seqafet vê destê pitir ji vê destê ber ew şêt meselen lemsatê fennî û îbdaî neşêt bi destê çepê yeke ro bi destê rastê şûrket ku çêket ser seyarê de dibîte bi destê rastê ber ew seqafet nîne ev deste wekî vê destê. Ev tişte yanî gelekî giring e bo tewafuq edalê esebî bo leşî heta leşê min her sax bît û saxlem bît û çi muşkile dê da nebît û çi îsabetê da nebît. Yanî vê gavkê heker Çi amileke li nav sinaeyê de em bînîn û danîn û dê fehsê barbarê piştê wî dê keyn, dê bînî barbarê piştê wî hemî dirist nehat yanî ne rêzkirî ne. Yanî mumkîn hinde feqeratî ne çûye bo rexê çepê, hinde bo bo rexê rastê. Eve piştî fetrekê dirêj eve dê mînît masûlkê nûke vê gavkê ew cihêl e masûlkê tu wî bi quwetî musaeda wî diket bo şûlî û ev tişt e. Bes piştî fetrekê dirêj dê dest pê ket def xwedê neket Mumkin înzîlaq, mumkin înhîraf, gelek ew tiştê dê hebîn bo ew ê şûr ken. Yanî dê heker bînî mesela înzîlaq bo wê çêbû. Ber çi ye? Li vîna leşê wî tewafuq edalê esabî tê de nebû û balans jî tê de nebû. Aha. Doktor Hecî Elî bi me behs kir ew çawa kar bikin wekî te jî gotî da feqerat bo çi nebin an înzîlaq bo çi nebin wekî karê wan e. Karê wan. Ser çûkekî dirînî an Daimen yanî agadar bît. Yanî mesela hinde tiştê heta rake danêt Mesela destê xwe bilivînît, lazim şêwazaka ilmî. Wekî dî jî hinde hereket heyîn besît, ez spêdê wextê pêm û şûl kem gel seyarê, lazim ez leşê xwe hazir kem. Nimûne, ez dê xwe çemînim. Lazim piçek hinde hereke bikem berê xwe biçemînim heta leşê min gerim bî. Yekser ez naçim xwe biçemînim û şûl kem û tiştekê giran rakem. Berçê Aristo berî qebl el mîlad bi 300 sal gotî, Ma exlebul îsabat Cehl fî ilm el-hereke. Ew îsabet hête kirin ma leşê me ber çi ye em çawa em nizanî çawa leşê xwe bilivînîn. Yanî heker ez bizanim çawa leşê xwe bilivînim dirist îsaba bo min çênabît û emrê min dêrê dirêjtir lê hêtin nav şûlê de û leşê min her dê saxlem bît û çi muşkile def min namît. Hecî em pisyarek ji te bikin kîş werzê salê pitir karê we heye? Ji bo rêdanên seyarayê polişkirinê û. Payîzê, payîzê pitir karê me ye heyş eva nasimê dî. Çiku payîzê ya pêdiviye ser hemî xudan tirumbêla îdamekê dene seyarê dixwe ji heykelî. Mesela mihtacî polişî dibît, îhtîmale celxeye ke tu çênekey an xeyesane tu çênekey zivistan dê ser de hê dê pitir lê hêt. Lê vêca bara pitir di mewsimê payîzê de em pitir şûr dikeyn. Alem tînî tirumbêlê dixwe tînin, em vê polîş dikeyn, celxê wan çê dikeyn eke pexek tiştek lê bît em çê dikeyn ji ber zivistan ser de dihêtin. Hecî hinde roj tên hîn kar nakin hema we kar nîne hema hîn betal in vê. Ne min bi xwe ne min bi xwe vê gavkê Em rojane bes rojên înî têne îstîraha me û Ew ya fermî ye, ew çi ne? Ew ya fermî ye. Wekî dî ne, wekî dî em neşên me mew'idê diheyn û em kar dikeyn û eke em guhê xwe bideyne xelkê jî îhtîmal e bi şevê jî neçîne ve hema mînîm bi şev û roj kar bikeyn. Em ez xwe em nisbet min xwe min ev tişte min nîne. Ji cum'ê pêvetir me îstîrahe nîne. Doktor Meramî ji vê pisyarê ew bû eger kesek di hefteyê de rojekê dua kar neketin. Çi li vîna biketin da hêza masûlket xwe ragirîtin. Xwedê yanî ewil tişt yanî bila rehet silbî nebît. Yanî reheta silbî çi ye ku ez hel li mal rînim. Çi leşê xwe nalivînim û ev tişt e. Tiştê baş heker şêt rojane û gel Rojê etlê jî piyasê biçît. Ev e baştirîn werziş e û çi zehmet tê de nîne. Yanî minîmam rojane 20 deqe bi rê veçît. Heta ew dûne û dîr bît ji nisaxê dixênî û dilî hemî dê dîr bît înşallah. Û xwe dibêjî ez dê pîçekê zêde kem bila bikem meselen saetekê piyasê. Yanî nefsiyen dê mirtah bît, cewê xwe dê bedil ket, ilmiyen eger tu saetekê bi rê ve çî pitir ji deh deqeke piyasekê bikey nefsiyê te dê mirtah bît, hizra te dê bedil bît, dê xerîb bî ji karê xwe û şûlê xwe. Wekî dî jeke rojan e piştî şûlî bi zivrî te mal, xwarinekê bi xwe, pîçek bêhna xwe vede bi derkevî 20 deqe bi rê ve çît ew jî gelekê baş e heta leşê xwe biparêzît û piyasê bo leşî gelekê baş e û ilmî ye vê gavkê ne piyasê ew ê betî ku serî biçî. Ev serî biçî ev e fayda wî gelek e û pitir se'raret herarê dê sojînî nav leşê xwe de û dewra demûyî dê baştir lê hête nav leşê te de û endamêt leşê te Pîç pîçe dê baş bît û dê bi quwetê êxêtê nav leşê xwe. Yanî ev ê karî ê mexreb çite mal, xwarinekê bi xwe du saeteke piştî nîşe Saetekê wesa piya piyasê. Werzişeka xefîf bike. Xefîf bes piyasê gelekê baş e bo wî. Wekî dî jî meselen îstîxlalê ke fetra havînê meselen bo mala vanî ew jî gelekê baş e. Yani meselen çite meselen nav mesbeha da ew cê ew jî gelek baş e bo leşê ber mala vanî ew masûlkê leşê me xirt hête livandin. Nav mala vanî ew leşê wa dihête livandin nav şûlê wa da bes ne hemî. Yanî me hinde masûlkê dihênin nav leşê me de em nalivînîn illa bi hinde nû'ê werzişî taybet. Wekî mala vanî meselen eve yanî leşê me hemî dihête livandin teqrîben 600 masûlkên nav mala vanî hemî dihêne livandin wextê ez mala vanî dikim. An piyasê her pengavek ez muhtac min 200 masûlk. Nav leşê xwe de 200 masûlk heta ez pe ek pengav danim. Heker ez meselen 20 deqe biçim Ev e dê gelek fayde bît nav leşê me de û dûnin nav leşê de me namînît. Bir hinde cara xwarinêt wekî va kara dikin, xwarine wek çekê dest me. Yanî dûn tê de heye, ew wesa mirtah dibin yanî wesa dibînin taqet nav leşê wan vê xwarinê dibît. Wekî dî jî ev dûn e lazim ez piyasê bikim. Mewzû min nevê dirêj kim, meselen vê gavkê xwarinê me zêt tê de heye, ev e hîdrojîn tê de heye, eksedê tê de heye, tesîr dike ser me. Laz ew zeytê jî xirab e vê gavkê meselen ding çêtir e ji zeytî. Ev e gelek yanî Mewzûekê ew jî dirêj e. Heker rojekê heker bît em dê behsî wî kin. Heta xwarinê we jî sihî bît, bo leşê we jî sihî bît. Doktor xelekê di berî nehî de me gelek cara pisyar kiriye. Nav cudahî di navbera xwedan karî û fermanberî an dikandarekê rûniştî de çi ye? Ew ê fermanber her rêjtî ye taban leşê xwe nalivînî. Ew çi livîn bike piştîngî me. Merem ji bîrê ve kirina werzişê ye. Yanî ew me got vê gavkê yanî tiştekê besît ku tu piyasê bikey. Tiştekê duê hey hinde newê temrînê tên pênc deqe ji wextê te nabet. Tu şê ev pênc deqe dê bi kar înî rojane. Ev e piştê Temrîna yanî wexda şeşê ya tedrîbê dê dest pê ket leşê te dê îstîfadê jî ket û wextê leşê te liyaqeta wî bilind bît hêzê te dê baş bît otomatîkîyen dê liyaqeta te du ciha dê baş bît nav şûlê de û nav temrînê de. Mam em pisyarek ji te bikin ev e pitir 30 tiştek sala tu kar dikey hinde nexweşî li te peyda bûne nav karî de. Belê. Xwedê xwe nesaxiya li min Vê fetra karê min de hesasiya bo min çêbû. Hesasiya bo min çêbû ya henasedanê. Ev ev tesîrê li min bû. Ew jî ji ber mawadê me kêmyawî ne. Ev eke wekî di jî wek sihet û wek cism û ne ez taqet taqet wekî berî 20 salanî ne. Bes nexweşiya ez tûj bûyim îhtîmal ew jî berê de îhmal min kirbît. Gelek min îhtîfazê bi qînaî û wana nekirbî. Piştî tesîrên min bûy vêga ke ez gelek îhtîfazê bi qînaî dikem. Wextê ez amilêt xwe jî dibînim şûl diken, xaseten şûlê bexê diken, qîna vê nebît ez gelek aciz dibim. Çunku ez bêjim tesîr li min bû ez mizmin bû. Min nevêt evê dîf min re tûşî vê hesasiyê bibim. Yani tu berdewam amojgariya lê dikey? Amojgariya ez lê dikem wextê ez dibînim jî qîna vê nebît ez gelek aciz bim ez tewsiye dikem bimê qînaî rake. Bû çunku tesîr li min bû, hesasî mizmin bû li min. Ev vê fetrê de van 33 sala di karê min de ez tûşî vê hesasiyê bûm. Înşallah herê bi selamet bî. Gelekî sax bî. Doktor te komentek bo axiftina wî heye? Axiftinê Hecî zor can bû ku ez xwe biparîzim berî bikevime nav arêşe an min sax bim. Wekî dî jî her ew karî vê karî biket lazim yanî terkîz biket. Ser xwarinê xwe. Ya duwê jî warziş bila mumaresê biket wekî me got mesela piyasê welew rojane 20 deqe roja ewilî tu diyar naket ev 20 deqe an 10 deqe tu ev warzişê bikê piştî fetrekê dê diyar bî ser leşê te leşê te dê peyk bît dê weznê te thabit bît dê zewqê te xweş bît bo şûlî leşê te dê amojgariya te ya giştî ye bo xelkekî bo xelkê xwe. Û amade bît bo her şûlekê bo te têt û bêhna te jî dê fireh bît û liyaqeta te dê zêde bît. Yanî çend liyaqeta dê zêde bît şûla te dê kontrolê te baş bît ser şûlê. Adiz nabî yanî. Endê herê keyfxweş bî. Keyfxweş bî yanî werziş gelek e çend taqet min heye şêv şûl ke. Efû min pisyarek ji doktorî ya hey. Ez hez dikem şîretekê li min û amilêt min û li hemî amila biket. Ka çi bo vî şûlê me çi xwarin çi vexwarin ya baş e. Da îstîfadeyê bi xwe jê bibînîn wek xwarin û vexwarin. Belê belê. Ne wek hereke û gelek tekîd li werzişê kir. Bes ez bêjim îhtîmal e eke êkî mecalê werzişê nebîn bes bara pitir çi xwarin û vexwarin Xwarin û bo vî şûlî. Elefû hecî xwarin û vexwarin bêgavkê yanî ilmî ye hatiye girêdan meselen bi xînî ve. Meselen ew ê meselen xîna we a zaîde meselen goştê sor çi muşkilê nîne def. Bes ew ê xîna wê ey bî zaîd goştê sor bo tesîrê xwe yê hey. Meselen hindek Meselen ey zaîd ey ey zaîd meselen goştê sor lazim kêm ket. O zaîd ew xîna yanî piştî tehlîlê tiya hête kirin o zaîd xîna pêxember Adem bû aleyhisselam. Wextê hate ser erdî birinc nebû nanî nebû. Xwarinê wî goşt bû fêqî bû. Yanî ew ê o zaîd ev hew tiştê dixwe çi muşkile def nîne. Bes meselen ey bî zaîd tesîrê heye goştê sor. Wekî dî ji ameten goştê sor vê texsîrê xwe yê heye. Ez zêde zêde çênabit her rojane bixwim. Taybet ez wextê bûrim 35 sal an 40 sal. Doktor, bes min mesela min pê ew e mesela vê gavkê ev mawadên kîmyawî em Mesela şîr, şîr gelek baş e. Û heger jî tu mesela nav garacê xwe de ev şîrî bidanî, piştî her boyeke tiştekê ew diket, ekser biçite şîr vexwe, ev ê ekser dê xwe parêzî tu ji vê tiştê. Şîr. Şîr gelek baş e. An heger tiştekî nebît, mesela piştî ew tiştê boyê kirî, Tiştekî tênşîr bexwit. Ev jî gelekî baş e. Hamid diktor. Hamid zor baş e, vîtamîn C ye, dewra dê xînî dê bide, quwetê dê êxît. Ev e gelek baş e. Bes şîr gelek baş e. Wekî dî jî tirî, tirî daîmen sîhê min bedil ket. Bo min, bo melûma jî endamê leşê me, mastirîn endam dil e. Her pênc salê tête bedilkirin xelîye xir ya dilî. Biçiktirîn endam rêvêt me ye. Her 48 saet tête bedilkirin. Sîh Ew bi xêr her sê heftiya tête bedilkirin xir. Feker em mesela me tirî gelek xar ev tişte ew jî dê musaada me ket ku ev endame tête bedilkirin şêwazekê baş û natural nê û tebîî û hêzê min dê baş bîtin nav şûnê. Ekîd. Hecî domayî ku axiftina te. Zor spasiya we dikem bo xemxoriya we û dîvçûna we û bernamê we ked û werziş û hêvîdarîn berdewam bin Û gelek xêrhatina we dikem û zor spas bo we û zehmeta we birî. Gelek spas bo te ku tu ev kel gel me wî bibûre me wextê te jî girt. Doktor te jî peyvek heye? Xwedê ez keyfa min gelek hat bi hingo û bi hecî. Însanekî aktîv nîye û aktîv ye û yanî heş şûlê diket û heş xêrê diket û û divê tu bigehît û înşallah bigehîte armancê xwe û ev şûle tetwîr bît pitir û muwefeq bin xwe spas bo hingo. Gelek spas doktor me bibûre me wextê te jî girt gelek gelek spas. Belê bînerên hêja bînerên kanalê Badînan berî em bernameyê xwe dûmayî bibînîn em spasiya pêşengeha Arî û Duhok Sport dikin ku harîkar in gel me de û her wisa xwaringeha Aras harîkar in gel me de bo pêşkêşkirina vî bernameyê. Belê bînerên hêja heta xelekeka dî û kedeka dî û cihekê dî her mînin şad û bextewar.